Yekemîn tirên li Rojavayê Kurdistanê li bajarê Kobanê bi kar tê anîn. Ev tirêna hatiye çêkirin li ser destê Ehmed Hecano û navê wê lê kiriye Tirêna Kela Berxwedanê. Tirên kar dike li nav daristana hikûmetê ya li rojavayî bajar dikeve. Armanca Hecano ji çêkirina vê tirênê ku careke din kêf û şahiyan di dilê welatî û bi taybet zarokan de biçîne. Armanca me, hedefa me ji vê trênê em bêjin yanî ji bûna ku em şeweke di bajêr de çê bikin, yanî kêfê zarokan pê xweş bikin, kêfê dayîkan em pê xweş bikin. Va trêna min dest pê kir, du mehan min dest pê kir. Ev trên pêk tê ji pênc fargon ango erebe, lê ana sê fargon bi kar tên anîn, Trên hatiye çêkirin li Kobanê û karê trênê ta ana li nav daristana hikûmetê ye ji danê sibehê ta êvarê. Trêna çêkirê wela zarokî pir kêfxweş in û berê de yanî cerk û ino va me ewa çî bû va me zara çî bû zarê milet hez nekir vir darûne cerk û va ewa çî bêye zarok pir pê kêfxweş in û milet pir pê kêfxweş e ino çêkî wanî di bajarê xwe de çî bêye yanî pir jê hez dikin û nû vî vî însanî ji va tişta çêkirin û pê bajarê xwe pê yanî pir pê kêfxweş bibe. Em pir kêfxweş dibin va trêna çêkirine sebî zarî kêfxweş bibin sebî zarî va tiştê anî dînî xwe bîr bikin tiştê tirs vê tirsê ew ê xwe gî xwe bîr bikin. Hecano dibêje ku gelek projeyên bi vî awayî li gel wî hene wek bajarên lîstokan. Ew dixwaze dest bi çêkirina wan bike Lê zehmetiyê di warê dabînkirina hewcedarî û bi taybet hesin de dibîne û hewl dide ku di rojên pêş de rewş baş bibe û ew dest bi çêkirinê bike. Melahiyeke em ke çê bikin Medînet Elab bi şeklekî dexm bi şeklekî yanî hîna li Kobanê çê nebûye. Em bêjin tenê bîna wê li Heleb hebû jê re digotin Alem Seher. Ema astengî astengî me çi ye tenê em bêjin yanî niha me'da tune ne hesin tune yanî. Ehmed Hecano, wî berî destpêkirina krîziya Sûriyê li Şama paytext kar dikir. Her wiha Hecano dibêje ku wî zêdetirî deh bajarên lîstokan çêkiriye û şeş tirên. Medînet Melahî em bêjin nêzî 10 15 Medînet Melahî min çêkirine. Tirên jî yanî vaya em bibêjin ya şeşan e min çêkiriye. Tobî sefîne min çê dikir. Şeklî sefîne ew ya jî leylî ye yanî tiştekî proşekî pirî xweş e. Ehmed Hecano ji welatiyên Kobanê ye. Wî 15 salan li paytexta Sûriyê Şamê kar kiriye û piştî rêzgarkirina Kobanê ji çekdarên DAIŞ, ew vedigere bajarê xwe û karê xwe berdewam dike. Bi çêkirina vê trênê kêf û şahî di dilê zarokan de zêde dibe û ew dûrî êş û azarên ku tê re derbas bûyî dibin û hîn di rojên bê de vê lîstokên wan li Kobanê çêbin. Baran Misko, NRT, Kobanê.